Niha tiştin hene tu bi tenê nikanê muwacehe bike. Tu bi tenê nikanê bike. Mewaqifin da di heyatên me de çêdibin, mewaqifin hene ihtiyacê me ji kinîsê re heye, ji mu'minî re, bawermenda re heye. Î îmanê xwe Mesîhî Mesîh dikin. Ji ber ku hew jî alîkarî me bikin, me re yardim bikin, em serkeft kevin û em întîsarê xwe bibin. Yanê tu meselan mu'min e tu bawermendekê bi tenê tu mesîhê Xwedê ser te heye. Niha manesê mesîhê çi ye? Î ku mesîh wî mesih kirî yanê zeyt kirî. Mesîh yanê zeyt ne zeyt yanê î hatî zeytkirin û î zeyt dike. Zeyt zeytê Xwedê ye. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesû ew darê ciyanê ye. Ew zeytê darê zeytûnê darê ciyanê ye. Hew ser silîbê wî esirandin ji bo ku bi birînên wî em sax bibin, em şîfa bibin, em em xelas em xelas bibin. Niha di Îshahê kevin de di Tesniyê dibêje çi? Ya ayetek din heye nate bîra min di kizan kîtabê de ye. Dibêje dibêje çi? Dibêje yek ji we bi sedî kanê lê sed ji we bi dehe hezara kanin. Dibêje çi? Û dibê dijmanê te ê ê bikevin bi şûrê te. Şûrê me çi ye? Şûrê me şûrê Xwedê ye. Seyf-i Ruh. Heva şûrê şûrê rihê ye. Rih Yek ji we bi sedî kanê û sed ji we bi deh hezara kanin. Wextê ku şebê miletê Xwedê, miletê Îsraîlê diçûyî cengê, diçûyî herbê, yek ji wana bi deh sed merî bi sed merî kanîbî û sed û sed ji wan bi deh hezarî kanibûn. Fe em jî em jî cinûdê Xwedê ne, em em jî eskerê Xwedê ne. Û herbê me ne didî lehm û beşer e, ne didî xwîn û can e. Çi ye? Didî rihê eşrîr e, eşrar hukamê alemê, hukamê ê ne alemê, hukamê di di zelam de. Û şûrê me çi ye? Seyfê Xwedê. Şûrê me şûrê Xwedê, Kitab-ı Muqeddes e. Yesû got, Erd û ezmanê herêlî şûrê min are. Niha di vir de tu ji bo wila ihtiyacê te heye ji mesihê Xwedê î ku mesihê wî li ser bedenê wî di kinîsê ku te kiriye Ku em bi hev re wextê em nimê dikin, serkeftinê me û întîsarê me ezîm e. Di Emel Risol de ne weye karên şagirta de Îshahê didiye ayetê 42 de gotin çi? Dibêjê şagirta ya em bêjin Risol vera dibêjin Risol pêxembera jî çi dikin? Yani ya ê hatine şandin ê hatine şandin apostle bi bi îngilîzî ê hatine şandin çi ye? Çi kirin? Ji bo çi we kirin? Yesû şandin ne wê? Guher bi navê min bi elmîn ne wê ye. Rihê pîs derxe ne wê ye. Winê bi zimanin nû dengkin elsunê cedîde ne wê ye. Guher alemê giştik winê emad bikin winê bişin bi navê bav û kir û ruhul qudus. Amîn. Fe di vir de di ayetê di kar Emal Resul ishahê de diyê û ayetê 42 dibêjê şagirta tim û tim bi hev re bîn, bi hev re civîn dikirin, çi dikirin û nan dişkandin yanî nan nanê nanê Xwedê ji sifrê Xwedê dibirin ne weye û nimê dikirin. Fe wextê em jî bi hefte bi hefte bi hev re tên em şûrê Xwedê dibîsin, em bi hev re nimê dikin, em ji sifrê Xwedê dibin. Quwetê me dimîne. Ez tim û tim dibêjim nimê mucîza dike. Duayê me mucîza dike bi navê Yesû. Yesû ku bixwazin bi navê min ê û tê bibe. Haleluya. Niha di vir de kinîsê ku tu deriyê ku ne weye ya ê te çêkê ya ê te xira bikê. Pir muhim e. Ji ber ku em neherin hemû heyela kinîsê. Xêr e kinîsên hene şûrê Xwedê qîmet nadinê. Yanê ya zeîf dikin, quwetê şûrê Xwedê dibin. Û şûrê ku heseb xalk çû diecibînê wa dikin. Û îzîtwerkî bikê ti nikanê xutê Xwedê bi şekilkî kamil bibînê bi heyatê xwe de, di heyatê xwe de. Heger ti cîkî wergîr bê. Haleluya. Niha faydan hene. Em dibin wextê ku em udû ne ji kinîsokê. Tamam. Mesela bêjin kinîsê çemê Kubanê, nehr nehrê Kubanê, çemê Kubanê vir. Ya em bêjin çemê Kurdistanê. El vir de Faydan hene dibêje çi? Berê giya haleluya haleluya tê şûrê Xwedê bixe. Mesû got çi? Ku mirov tenê bi nan najî lê bi her peyvekê bi her şûrikê Way ku ji devê Xwedê tê. Reqem dide tê çi bike? Tê himaye te hebe yani tu teht himaye hem bi nimê û hem bi istîşaret. Tu zanî yani wextê ku daxwazîk te hebe ji nimê re ya ji îstîşaretê de yanê tê hewa taban udwe tu udwe meselen meselen em bêjin meselen berê wextê ku meselen Sûriye hebê xelk xwe re diçû meselen heya niha meselen cîn hene Ji xwe re diçûn Nadî Riyadî, ne weye? Wextê tu udwe di wê nadî de tikanê herê serî xwe di wê de bişû, kincê xwe bigewrê, cilê xwe, kincê xwe bigewrînê, ne weye? Û ji wir derê de heqê te heye tu îstixdam bikê û tu teht hîmayê wê nadiyê ye, ne weye? Ji ber wilo hev jî wergî ye. Haleluya. Yek mesela ne adwê wê nadî bê ne we ye. Nikanê herê bêje o wele ez dixwazim tu ji min re vê mesela vê vê xizêne vekê ez kê cilê xwe kincê xwe dînim wir nizam çi bikim tu nikanê wergî bike. Di niq zeman man û em ê bi hev re nimê bikin. Niqtê siyê çi ye? Tê di aîlek mehelî bê. Yanê cî ku tu tê de heva aîle ye. Em aîlê Xwedê ne. Haleluya. Tu di aîlê de ye. Û reqem çar çi ye? Tê firsetê bibe ji bo ku etaya te, etayê te, mewhîbê ku Xwedê dayî te. Tu tê de mezin bibê. Meselen heger mewhibê te tu saza dibêjê, tu tirnîmê tiranîma dibêjê, heger meselen tu em bêjin tu li li gîtar dixê ya li piyano dixê ya li vê dixê ya tiştekî ew dikê tu di wî de jî xizmet bikê ya belkî tu Mesela mewhibê te di îdaretê de hebe, ti ti tiştina da îdare bike bi zaroka re belkî tedrîs da tu zanî. Lê gerek em zanibin em aîdeyê kizan eylê ne. Û ez te re bêjim xelasbînê me ne di Ewropa de ye ne di Xerbê de ye. Xelasbînê me di hudûrê û hebînê Xwedê de ye. Û zarokê te wextê ku di kinîsik kinîsak sihî de mezin bibe, î şûrê wextê şûrê Xwedê win bibîsin û bi Ruhê Qudûs, Ruhê Pîroz bimeşin, zarokê we win win bi serkeft kevin. Amîn. Hallelujah. Ez ji we hez dikim. Em bi hev re nimê bikin. Şûra bara siye mandara sere mandara şûra mandera bûre sêkêndê. Bavû tu şivanê me ye. Tu bavê me ye em zarokê te ne. Ez niha te spas dikim ser miletê te Miletê Kurdî bav û kirmanc ji bo ku hew her yek ji wan di ciyê xwe de bê bavo. Lê ez bi şekilkî xisûsî ji çemê çemê Kobanê re nimê dikim. Ez dibêjim destê te li ser wan bê, ber wan bielmîn, bav û mewahîbê wan mezin bike. Ber wan bihelmîn û dilê wan tî bike û birçî bike bi hev re werin û wek wek Mezmûr 91 dibêje ez baweriyê xwe sîqetê xwe dikim Xwedê hew min bin baskê xwe vedişêre ez natirsim. Haleluya. Hezar tişt li Yalî min rastî xera bibe 10,000 yalî min çepê lê ti xerabî natê min. Bi emrekî dirêj tê miletê xwe pîroz bike. Bi emrekî dirêj. Bi navê Yesû. Amîn. Haleluya. Amîn. Ji we hez dikim û em ê heftê tê hevdi bibînin. Bimînin bi xêr û şahî.